Rojanên cejna Remezanê li Mosila kevin zarok wesa demê xwe diborînin. Her çende girnijîn û kenî li ser devê wan e, lê yariyên ew bi kar tînin temenê wan zêdetir ye ji 40 salan, yan ku ew yarîne bê hêza karebê kar dikin. Demê tu qesta taxê meydan û qilêat bikey li Mosila kevin zêdebarî dîmenên şerî û wêrankirinê ku deronê zarokan têk detin, yariyên kevin ku niha kes bi kar naînî tê de ne. Zarok bi rêjeka berçav wê siwarî evan yariya dibin, ji ber ku bi tenê ev cihe ewan heye. Heta noka ev yariyên asinîn û gelek caran zarok dikevin û û birîndar dibin. Niha em li sala 2022 ne. Beriya 40 salan ev yariyên li vêre bûn û her wekû xwe ne. Demê em zarok û heta noka ev yariyên hene. Xwedê metirsî li ser van zaroka heye ji ber ku ev yariya gelekî kevn e. Ev zarokana ji şerekî mezin derketine. Guneheke mezin e ev metirsî li ser wan hebe. Hewlatiyên Mosila kevin dixwazin cihên taybet ji bo zarokan werin duristkirin û yariyên serdem tê de hebin. Da ku ev zaroke hest bi kêmasiyê neken û rojanên cejnê demên xweş bene ser. Berdewam me xem hene ji ber van zarokan. Binêre ew weke gulan e. Bibîne ev e rewşa wan e. Wisa bi serê wan tê. Erê ma guneha wan çi ye? Ji ber ku em Êraqî ne em vê tariyê dibînin. Ez daxwazê ji berpirsa dikem çavê xwe bidene xelkî. Beriya şerê azadkirina Mosilê ev taxên Mosila kevin her ev yariye tê de hebûn û heta nûke çi gorankarî bi ser de nehatîne. Her çende li gelek cihan dest bi avadankirinê kirîne, lê cihê taybet yê yariyên zarokan û rojanên cejnê de li Mosila kevin wek xwe mayne. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.